Salih'a ayata az lisazya kasedi navenda çandonera o jeyajni mamustetiya zamanı Kurdi ya mesela zamanı Kurdi mesela kepr duru derece o mesele ki ko çan yani kapaten gelek giringe letene çarçova hey mesela çare serkire yani her ay mesela ki civakiye havcıya ko da hela jin hela mruf hela zarok hela perverde emnan hela teknoloji hela zamanı xwandinê bikaranînê yani her ay mesela divê warê çareserkirin ji bo vê jî demên dawî de gelek kom xebat tên dixistin em bibêjin divê perwerdeyek çawa be ji ber ku tu bixwazî nexwazî civak niha asta tê xwestin de Kurdî naaxive ji bo vê jî modelên perwerdehiyê modelên bikaranîna zimên modelên ku çawa dikare bibe zimanên em bibin hem perwerdeyî hem jî zimanên beşa mîna hukuk dibe tendurustî dibe perwerdehî dibe dîrok dibe bi her awayî erê divê warê nîqaşkirin em ê tora ziman jî me derdîsaziyên din jî divê lê de gelek xebatên xurt nîqaş dikin îro jî zêdetir bi münasebeta xebatên şaredar em hatin cemevdû ji ber ku xebatên şaredarî jî ji bo gel ji bo civak yani meselaya rêberiyên xwecihî gelek meseleyek giring e ji ber ku rast rast temasa wî bi gel re heye û karê gel dimeşîne hewce ku ev qat ev şaredarî ev sazî ji her şaredara bigire heta xebatkarên şaredarî divê mesele nekî bi Kurdî be yani tamam endezyare avahî saz e xebatkar e sekreterya baweyekî na erê ez ê jiya bêjim yani hewceya ku bi giştî mesele Kurdî warê çareserkirin yani îro dayikek me diçe şaredariyê heta peryavê radizîne heta ku bavek me diçe pirsgirêka xulûvir çareser bike bi tabelayekî em bibêjin tenê ji xwe demên ser şaredarî ji yekemîn dest saziyên jina û tabelaya mesela şu bu tabelayê jinayê çareserkirin ji bo vê jî divê komxebatê zêde warin derdistin yani mesela şaredariya Kurdî divê were çareserkirin êşe nara alî tê çi ye bawayekî diherike yani jiyan bawayekî diherike dimeşe lê asta tê xastin da Kurdî ji xwe nayaxaftin yani zarokek mezin dibe erê malbat heya 6 salî 7 salî daxwe lê dema ku deriyê dibistanê û jiyana Tirkî ve dibe vegera wê dibe problem na mesela şaredarî erê asta ku tê xastin de mirov dikare binirxîne lê em bibêjin gelek saziyên çandûnerî hebûn dezgehên çandûnerî hebûn mala piştgiriyê hebû malên perwerdeyî ya dahatin nîqaşkirin pirtûxane dahatin avakirin û Kurdî hevildanek hebû lê hevildan 10 sal ve 15 sal ve çi ve encama xwe zêde nekird yani asta ku tê xwestin gorî min bersîva wê çênebû gelek mihricanên mesela çandûner li cigerxwînê li wanê nûdayê li vir aranê bêje gelek sazî dezgehên çandê hewildan mihricanên Kurdî li darxistin çêkirin mihricanên jina çêkirin mihricanên edebiyatê mihricanên çandûnerê hatin avakirin hatin li darxistin lê gihaştina ve gel gorî min hinekî qerisman yani hewceya mesela ziman di gel de çareser ve na komek tenê Kurdî bax ve encam nagire yani hewceya ku gel bax rastî ziman beşekî yê bingehînê têkoşîname ye eger ziman tu wisa binirxînî ziman hebûna gelan e hebûna welatê me ye ev gerek îro ev civînên wisa ser ziman berdewam bên kirine û lêkolînekê bi giştî li Kurdistanê bêkirine û li metropola bêkirine û Kurd zimanê xwe daxivin an naxivin am berhemên welê em bêjî dewlemend bên afirandin û lewma divê xebatek ser partiyar e bû ziman bêkirinê yani ne hema em bêjî ziman em bêjî xebatekî HDP ye xebatê hemû Kurdan e hemû partî û dezgeh û saziyan e lewma em vê xebatê pîrûz dibînin berdewama va civînên wisa ser ziman em dixwazin berdewam bikin û komisyonek ya giştî
komisyona ki gişti be ava kirne ye lekuliner o embeci be ev kirne o ser zaman petir yani bername petir xort petir peş veçuna Kurdî bi mala de bi kar de bi saziyan de Kurdî be axaftin ev zaman mamostan jî civînê de ev tişt he anî ser zaman yani zamanê Kurdî her çe qas îro em behsa 5 milyon Kurdikîn bi zamanê xwe taxivin jî em dibêjin lê belê Kurdî zamanê Kurdî ber bi tunekirînê ve diçe lewra ev ne eslê radibin ev zarokên me nîgatîn ew kirin tên dünya bi zamanê xwe xerîbin zamanê xwe naxivin gerek dêwa bêwa servê jî malê de kar de hemî evê jiyanê de zimanê zigmakî bibe weke îlke û prensîbekî me em xebatê me şaredariyê jî em niho xebatên xwe em çi xebat dimeşînin em malperê xwe de di zimanê weşanê dikin bi Kurdî û Tirkî û lewra yani çi tişta pêşiyan hû em bêjî partiya me bername gelek giştî danibû pêbêjiya xwe ji bo em bêjî şaredarî ser ziman xebatên we ser wê bingehê xebatê me hene lewma wek hûn jî dizanin em bêjî Kurdistanê de tevaya şaredariyên HDP qayîm avêtin şeş şaredarmane lewma yani ne gotu bêjî em hindigîn an gelekên kî Kurdil kî dêbê kî Kurdê xwe şeref bê lazim e bi Kurdî xwe derkeve tu zimanê xwe xwe derkeve ziman hebûna gelan e ziman axa me ye ziman azadiya me ye ser va bingeh min Kurê va tişta bêj spas Bile ez hevşaredarê bajarê Êlihê Mehmet Demir'im. Ha wek hûn dizanin îro gelê Kurd ji bo lehemberî tinekirin îmhakirin û înkarkirina xwe duwarê çekdarî û bîrdozî de bi rastî jî kê tekoşîneke bêhempa kir û dike lêbelê bi vê nare jî kê duwarê şaredariyê de pêvajoya netewebûnê hate pêk hatin malûm e duwarê çekdarî û bîrdoziyê de gel şiyar bû lê weke netewebûn bi şaredariya re dest pê kir bêhtir ew bîrdoziya got netewe bibe ji bonî got netewek bibe netew divê ez ê bê duwarê çand û hunerê de duwarê ziman de duwarê midbaxa wê nade duwarê kincê wê nade de qada jiyanê timama qada da ew tiştê got hebû lazim e dîsê wê nake bixe jiyana rojane de şaredariyê me di demê bûrî de heke çi qasî ne têrbûyî jî bê lê tiştin kirin divê dema got em hatna hilbijartin û me dest şaredartiyê jî kir bi rastî li ser vê bingeha vê bîrdoziyê me xwest em xebatê bêhempa em bikin ne xebatê rojane xebatê dem derêj ji bonî çi ji bonî bingeha netewebûnê yek ji vanakê çi bû yek ji vana xebatê ziman bûn ji bonî xebatê ziman de me dê komxebat me kirin li ser varyantê peyvê Kurdî me kirin me dest xebata ferhenga Kurdî me kiribû kî bi sazî ne dîre jî kê me hevpar me ew dikir me xebatê xwe me bi hevdûre me dewa me dikirin û ferhengê heta îro got hatibûne nivîsandin li timamê ez ê bêjim dinyayê û di nava Kurda de goheyî nêzîkî 220 ferheng me dabûne hevdû got em wana timamî derbasî ez ê bê ortama dijîtalên bikin û em hawzê peyva çêkin û li ser wa jî xebatê akademîk em dest pê bikin ew xebata me nîvco me halê hazir sekiniye roja wan vegerhan dîse me vê xebatê em ê berdewam bikin duwarê ez ê bê ya çand û hunerê de jî xebatê me gehîn hebûn li ser tiyatro hebûn koma tiyatro wana me heme bêje me damezran dibû li ser sînemayê
Plansazia me jiboni operaya bajir senfoni orkestrası ki goem be damezrine bu hatta mel başur me ziyaretik li bajar Süleymaniye mekir metxost bun zanın de nava kurda da Süleymaniye dviye vide peşket ya metxost be evde xabat ne hafara me bukin xabat ferhengeci metxost dise be başur rejikem tevde me bukin jiboni çe ev peskire ki davi var oje davi jigo em jiyan dikin mesela iro zebil hemberi tekoşina kurda erişik heye en azından ev dijberi dibendiya kurda jboni go nemini jbini en jboni go bedam ezrandın liserve şmendiye ev xabatê me ev me dest pê kirin de rastî jî ke polê perwerdekirinê ejboni zaman o ejboni hünerê wana ji me ew kir me didan ya dijî plansaziyê ke me ev bû got em rexsa Kurdî ez ê bêjim çîrokê Kurdî ê herêmî wana ê gul bajarê li navenda Batmanê û li navçeyê nav li gundê wana em tamamen em berhev bikin yani hem ez ê bêjim midbaxa wêna, xwarinê wêna, lîbasê wêna, çîrokê wêna wana tamamen em bidine hevdû û bi rastî îro jî ke divê ew ê de jêzê wêna bên me ziman di pêşero jî de got tamamê şaredariyê me li tamamê şaredariyê Kurdistanê got ev tişbêne kirin wextê ev nake ya muhîm tişkî got hatibe veşardin got wêna dîse derxê bidê dîtin got wêna bixê jiyana însana da çünkü ed ser vê baweriyê me bê çawa ez ê bê dêw bavê malê di hemî jiyana malê de xwedî bandorin û tesîrê lê dikin û ez ê bêjim kî rê didine berê şaredar rolê şaredara jî kê wilo ye ji ber wêna wextê şaredarî bixwaze bê çawa ji bonî demokratîzekirina civakê ez ê bêjim birêveberiya xwe cihî pêwîstin duwarê çand û huner û ziman û gelbûnê de jî netewbûnê de jî bandora şaredartiyê ew e ji ber wêna hatta niha tiştê got hatine kirin ji wê astê wirdetir bêhtir ez ê bêjim kî hem de asta jiyana rojane de û hem jî de asta akademîk de lazim e xebat ser vê ew bêne kirin wextê di têkoşîna li hemberî dagirkeriyê li hemberî tunekirinê ji bonî gokaribê xwe timam bike lazim e timamê qadê jiyanê piştgiriyê bidine hevdû timam bikin wî şeklî karibê bi ser bikeve em hêvîdarin gomê bigine wê armanca xwe وقتی پیشیا و اندما پیشیا شهرداریان شما رو پیشگیری جایی hemen diğer şehirlerde var. Mala pişkiri eğitim destekleri veriyor. Bunu burada dersi tutuyorum. Gazeteciler de bana dahi. Gel o vedeni yani sürede gel o terapiye anla yani hevcehe her tahakkede. Naha normal jiboni go ezebe zamanı Kurdi bi zamanı jiyana rojana bi xabatê asta akademik de xabatê asta gel de jî lazim e bêne kir. Ji bo nîvê jî kê lazim e li timamê taxa qadê perwerdê bêne vekirin. Li timamê taxa ez ê bêjim kî kirêş, ez ê bêjim kî cihê zarokê biçûçkê ji bo nî meyzandin û perwerdekirina wana bêne ew kirin. Wekî govûn dizanin peyva ke Ehmedê Xanê heye dibe nûbahara piçûka min nivîsî ne ji bo nî sahîb rêvacan belkî ji bo nî biçûkê kurmancan. Ji ber wêna lazim e em ser biçûkê kurmancan bisekinin di wêna de jî kê ew kirêş û ew nake û kada berî ez ê bê perwerdaya fermî de lazim e divê ew de divê demê de em zêde li serê bisekinin. Wekî govûn dizanin şexsiyeta însana di navbera emrê temenê sisê û şeşa de bêhtir ew dibe tê çêkirin, tê damezrandin, tê avakirin. Li ser wê demê lazim e em bisekinin. Ê xwedî derfet di nava timamê saziya de şaredarî ne
ev peyvra şaradariye, şaradaraya lazım evna ki bikeve jiyane de. Gotilgora 15-20 sala beret beji kare be astka ne xarab de. Li vakti go mesela do eze bejim bres Profesör Doktor İbrahim Seydo Erdoğan ji ani zamanı Kurdi İro da asta xatarat nebune de. Jiberçi tezane jiboni go eze bejim çandek zamanek evkek adetek de civake de cebigri de bese nesil lazım. Yani eze be bav kur u nevi. Ama îro wextê ku em dimeyîzênin nevî îro ji vê pêvajoyê der ji ber ku îro bav ez ê bêjim bi bavê xwe diyayîka xwe re bi Kurdî dişte lê bi zaroka xwe re bi Tirkî diştegile daxivê ji ber wê nake ev nake xetereyeke mezin e çunku pêşeroja gela zarok in wextê ku zarok niha îro çima dibe zimanê dayîkê hatta em dibêjin ki ne zamanê zikmakî em dibêjin ji ber ku em dibêjin ki perwerde hê dizikê diya xwe da zarok dest pê dike wextê ku îro zimanê zarokê dê û bavê wê napêre bi Tirkî biaxive zimanê wê nake dibe zimanê ev ê dibe zimanê Tirkî ne dibe zimanê Kurdî ji ber wê na jî kê wextê dipêre diştegalê ez fêm dikim lê nikarim bez biştegalim ji ber çi ji ber ku ez ê ferz bikim ji bihîstiya hema neaxiviye براستی جی که ایرو زمان کردی لگورا دولمندی خو ندوی آستا گو ازبت لی خودی در کوی و دوینا بخیر جیانا روزانه ده بهتر جی اف پرزگیری جی بهتر aslında ego belki ve pişaftına ilişkin behter em siyaset medarın em ego em xwandana u dve deme de jî ki en nizede jinin jin çünkü behter zarokê xarab evê de axivin ji ber wê zimanê dayîkê dibe zimanê ez ê bê desthilatdariyê nabe zimanê heqete gode ez ê bêjim ew dayîka gol ser wê çandê mezin bûye pêvajoyeke xeterê Astê diva demê ev demeke Kurd e salik û vir de hepkî li vî warî de bêhtir ew heye bêhtir şiarikbûnek heye yani bêhtir siyaseteke ez ê bê zimanê Kurdî bi pêş dikeve ya mühim jî ev e got siyaseta zimanê Kurdî got pêş bikeve ji ber wê na ev nake xwedî cihê rûmetê ye divê em rûmetê em bidine vê xebata hana yani ev na bes ev na têrî nake divê tiştên hene belkî ev tişta niha berî 10 sala 20 sala belkî bes bana ama îro zehf zayîf e lazim e bêhtir pêş bikeve heke ku em dixwazin weke yek kes weke teka kesî weke civakî ku kesayeta me winda nebe lazim e em zimanê xwe em xwedî derkevin zimanê me bibe zimanê jiyana me tevayî di timamê wê na de cih bigire doh jî anî ziman xwedî peymana ahda wefaya êgol ziman xwedî derkeve ziman lê xwedî derdikeve êgol ziman xwedî dernekeve ziman xwedî lê dernakeve û ew nake tune dibe ji ber wê ev nake di dîrokê de jî kê îro hatiye ceribandin em vê naqezan di dîroka timamê gela da kesê ku li ser ziman xebat kirine ket danina her dem ji taraf timamê civakê re ber bîrdoziya wî nake çi bê bere ez ê bê siyasiyata wî nake çi bê bere ewa wî na baweriya wî çi bê rûmet daye wî evî û rêzdarî jê re girtiye spas xweş ji bo gel û neteweyan ziman hîmê bingehê ne yani mirov baxwe dibin civak û bi zimanê xwe jî dibin gel û neteve ya rast di vê aliyê de gelê Kurd jî gelek hem têkoşîn daye hem berdelên giran dane lê em dibînin ku bi sed salan bi rastî jî kesên ku welatê gelê Kurd em bêjin zimanê gelê Kurd çanda gelê Kurd desteser kirine û dagirker kirine di vê aliyê de jî ew jî naxwazin gavekî paş da ya jî pêş de bavêjin lê gelê Kurd vê aliyê de jî ji bo parastina zimanê xwe ji ber ku dizane yani ziman di hema demê de azadiya nasnameyê jî
Zaman ji ber ku nasname heta ku zaman ne azad nebe nasname jî azad nabe. Em vê jî karin bêjin ku zaman di heman demê da tê wateya statiya siyasî ya gelan. Bi ya wê ev peyv ev pênasekirin ji bo gelê Kurd jî derbas dare. Ji bo wê jî em dizanin ku bi dehan sale gelê Kurd di vê aliyê da li kuçe û kolana diqîre dibêje ku bila zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyê û bibe zimanê fermî duyemîn li vê welatê. Ji ber ku şêniya ya jî gelheya vê welatê nüfusa vê welatê em dikarin bêjin nîv e nîv gelê Kurd e. Yani bi 10 milyonan gelekî civakekî dikare be ziman bimîne. Ev bixwe trajediyek e, ev bixwe bêwijdaniyek e yani. Bi rastî mirov kare viya bêje. Bê zimanî ji bo gelê Kurd bi 10 milyonan gelê Kurd şermek mezin e. Lê kesên ku di vê bêzimaniyê de israr dikin û dixwazin gelê Kurd bê ziman jî bêlin, ew jî di dîrok wan bê wijdanî û bê ehlaqî di dîrokê de rûpelên dîrokê de jî bigire. Belê yanî wek ve jî got 10 salane gelê Kurd ji bo zimanê xwe, ji bo çanda xwe, ji bo nasnameya xwe û ji bo ku derxistina holê a rastiya dîroka xwe gelek têkoşîn dimeşine berdelên giran jî dide. Di vî aliyê de ji aliyê serdestan ve jî perçekirinekî yani hevdanekî perçekirinê bi her awayî terbiyekirin, bi her awayî gevxwarin heye li ser gelê Kurd. Çi heye? Mesela em dikarin bêjin li vî welatê 2016 da evekî em bêjin hewdanekî derbe leşkerî hate kir. Di wê derê da piştî wê derveya leşkerî yani hewdana derveya leşkerî li hemberî gelê Kurd esas ew bertek, ew kîna ku li hemberî wan kesê ku dixwast em bêjin li vî welatê derbeyê pêk bînin berê xwe nedan wan, berê xwe dan gelê Kurd. Çi bû mesela? Gotin ku gelê Kurd mesela doza zimanê xwe dike, doza nasnameya xwe dike û têkoşînekî li hemberî me ev ya jî dibe ji bo bekaya yani berdewamiya vê welatî ji bo me xetere ye. Yani îro tu dinêrî bi 10,000 siyasetmedarê Kurd bi dehan parlamenter dîsa em karin bêjin bi dehan û bi sedan jî kesên ku ji aliyê civakê ve ji aliyê gelê Kurd ve hatine hilbijartin û wekî îrade tên zanîn niha di pişt deriyê Hesinê de. Ev çi ye? Ev jî wê înkar, wê feraset û nêzîkatiya înkar û tune hesibandina li hemberî gelê Kurd e. Mirov kare viya bêje. Ha têr dikin pirsekî wê vî rengî jî hebû. Ev xebat têr dikin nakin. Bi rastî gelê Kurd di nava cendereyekê de nava wekî mirovekî ku tu bi çarmîxê ve daraqî. Li aliyekî birçîbûn li ser tê ferz kirin, li aliyekî dûrketina çand, ziman û nasname û rastiya xwe ya civakî, li aliyê din jî bi birçîbûnê terbiye kirin. Niha îro eger ku li vî welatê bi rastî wêrekiyeke bikaranîna gelê yani zimanê Kurdî ku kêm e ev ji bo terbiyekirin û ji bo helwesta terbiyekirina a dewletê ye ku mirovan bi karê wan, bi debara wan, bi xwarina wan, bi nanê wan terbiye dike. Ev jî ne li gorî pîvanên wijdanî, ehlaqî û gerdûnî ne. Mirov kare viya bêje. Spas. Yani kovara Türkiye yani Cumhuriyeta Türkiye hatiye avakirin hatta îro li ser înkara Kürt, zimanê Kürt û asimilasyona zimanê Kürt politika meşandiye. Di 1924 magazagona nû wextê ku çêkirin, dûrdek Kurda tune hesab kirine û heta vêka bi 10 caran, bi 20 caran ew magazagon hatiye guhartin lê ewan maddeyê ku Kurda tune hesab kirine ew madde çi xwe de mane. Çi wext tune hesab dike dibe zimanî tune dibe Kurd, tune dibe Kurd Tirkin, dibe Kurd nikarin xwe bi xwe îdare bikin, ser axa xwe dibe Kurd nikarin perwerde bibin, evana tevt bêjin. Em jî îro weke ku tê zanin darezardina Şeyx Saîd û hevalî wî bû, em bî ev wê demê de ev çareser bûna ev Şeyx Saîd û hevalî nahatina qetil kirin, nahatina îdam kirin, em vêya baş zanin ku îro
Kürt جی و ترکیه جی جی کی دن بو روزهاتان ناوین ده آشیتی که آرامی که اوه هبونا لی مخابن ev çene bu لسر inkara kurdu hatta berdewam kirin em jî dem her parlamentoya Türkiye çalekya kolana her deri çalekya xude em zaman dinin rojevi hatta çareser ne be gene em her dem bin rojevi bu rojevi girsayı baka ko Cenab-ı Vejigo 21 Şubat'ta disal Ahmet'e bu tamam parti ve rekhistine Kürt Kürdistan'ı HDP به هورا تد بشتاری و چالکی بوم دورده دخوازه خو فرمی اشکره کر و امزاج مخاطبی هات براف کرن چه بو دخوازه و دمده کرد زمان کردی و زمان فرمی زمان کردی و زمان پرورده و کرد کاربن سر آخا خو اداره بکن یعنی اوانا دخوازن چه بو خاطر زمان کردی و فرمی و پرورده کمپانی امزاجی هات وکرن در باسپونا ویده د پازده گلان دیسا که کتزانن جشن زمانه کردیه جشن زمانه کردی جمیر جلالت بدرخانتی حتی ویگا دوی روی دجی کرد من پارلمان توی ده وکا جبو تکلیفی قانونی دا پارلمانتا ترکی مگو برا او روی جشن زمانه کردی و او روز به تعطیل یعنی او روز به پاراستن yani Avroje le evani naat negirdim berçav le parlamentoya Türkiye'de vaktim kurdi dik kelimeci ahaftin dikin şu xan nayin sandın nabıca kurdiyeci tabi x havqasa qad tuna qabul dike nabıca zamaneci havqasa hakaret jiliye jbervi Türkiye nezi 25 milyon zedetir Kürt jin 25 milyon Kürt nikan biz manay xub perverde bin نکانم به زمانی خو زمانی که فرمی بن نکانم مالا خودش آخافتن بکن من بیشتر ایران آنکره استانبول الإزمیر به هزار میلیون کرد جین د اتوبیزا د ترین عادت چی و سمازنده نکانم تلفن خوب کردی به معلومات آخره آخافتن بکن دبی که ایریش ورن سروان هنرمند کند هاتن کشتن جوانان کرد باقی آخره هاتن ایریش هاتن قتل کردن جبری گلت یا و چاره سر و چه به خبات ایروجی و خبات درباسبونجی خبات قرب قيمة لكي من عندك نقارب خبات زيادة ببن حتى زمان چونكي ناسنامه زمان ناسنامه مروا زمان كرد ناسنامه كردايا زمان ترك ناسنامه تركايا زمان آلمان ناسنامه آلمانه ملتكي بين ناسنامه نابه بين ناسنامه ملت نابه ملت أصلا لي وكابكو امتزانن لسليماني زاغون سليماني کevne yani Süleyman'ı bu xatı çandu kurdra kurdi براستی پر پیش وکتیه هولی بکی چه کمتر و اما سلیمان ده دروشاتا ناوین ده یک جارای کمین که لسر بیشن دبستان بلند üniversite لوری چه بونه و پروژه پیش کردن روشن بیرویج زده هنه لی بلاکو لسر تسهیل ایران و عرب آدمانه بچه بتیپ عربی نفساندن آوان هی وقتی تیپ عربی هی هبه لباشوری کردستانه کرد نه سر بخونه کرد نه سر بخونه yani nava çar hep devlet adı Kürt hatine dağırgın o mafi vantine çar hep devlet adı yek İran, Irak, Türkiye, Suriye le Irak, İran o Türkiye, Suriye her siyasi biçape Arabi tipi Arabi zaman o ahaftın teşap kırın le Türkiye be Latini teşap o jevdu kutbe yani terciha uçak Kürde Bakur ekol Türkiye dejil bara tipi Latinine tercih havan dejil dibistane ambejim başur zede çenabe evji kutbune çete da aslen nava diyaloga Kürdan'da nava zamanı Kürdan'da hatta de benim karım ve aslenki ender kesna der yani Kürt nava xuda gere vana çareser bikin evana temin hakaşe kirin yani ser zaman ser
کیجا تیپی وان تیم نقاشه که راستی لی نه دست کرد داده دیگه کرد کیجا ولاتی جیم مجبور بوان تیپا جیانا خو بردوام دکن زمان خو بردوام دکن ام بیجن کرد ام بیجن سه پرچه گوتیه ام به حرف لاتینی شی عربی بکر پرچه ترکی الباکوره کردستان نکاره وکا وهم بکه نجی او بیجن لاتینی او نکاره دفرده مسئله دفرده مسئله چه ته مسئله ستاتویا کرده سیاتیا کرده یکیتیا کرده یک ریزیا کرده وقتی که کردستان چه بوه کرد نوا خود اوی دیالوگ چه بون او سابار اویای چاره سر بوه از کارم وکا او که پر گرینگ بدم ته چه بیجن خبره که 2013 ده وکی کنگانه توی جویا دو کنگانه توی ده ازی اندام لجنه کنگره بومش 21 کسایک و دور ده ما بشا چه کمیسیونا آوا کربو جو کمیسیونا بیشتر حقوقی کمیسیونا زمان چند کمیسیونا اهولیه کمیسیونا یعنی واسه 8 حب کمیسیونی مهبون یکی آد چند زمان بو اوانه تدبیجی لوری خاطر شروع بکرن بسر اکادمیسیانی وقت هرچی گران بهاده پروفسور ده افزایات مناقشه کردن اگر اورو یکی تیو یک ریزیا کرده وکا کنگانه توی آکرد بجویانا و خباتق بردوام بکنه او ساباورم ایروژی اویا چاره سر بمونه چاره سریا اولویه کرده چاره سریا ستاتیا کرده چاره سریا زمان کرده تا لسر یکی تیو یک ریزیا کرده در بسته. Evet. Beş bastı. Sağ olun.